Hadi camêr! Qet hezan namîsiz ka ne ew alçek? Ka ew camêr? Û ne heqê kiriya xwe din, ne heqê ceyrana xwe din, ne heqê ava xwe din, û ne heqê gaza xwe din, û ne heqê bînayiyê din. Bes e, bes, bes. Delal ay delal delal. Ey ez nemînim. Delal hay delal ay delal ay. Çi bû? Delal. Ez Şîroyê Tofiq, ez di sala ku hemû malê gundê me bin aşîtê de ma, ez wê salê li gundê Paşverûtê hatim lê mala me tiştek pê nebû. Çawa? Hemû gund man di bin berfê de, tenê gundê we nema? Tenê gundê me na, mala me tenê, erê mala me tenê tiştek pê nehat. Bes e, bes e ha! Babo babo, selam aleyk, pey! He xwarinê de xwe. Pey, ji min re jî nabêjin ya. Wer kurê min, wer wer wer. Babo babo, te zanî? Ben dinya min te makera me zaye. Te got çi? Makera me zaye. Aha, Got kerê dehşikek te çêbû. Kerê got kûr giriya. Got kerê tu çima digirî? Kerê got dehşik çêbûye. Ev jî tê wê wateya ku êmê min kêm bibe û barê min jî giran bibe.